ججنا قربانê nêzik bûye. Xelkên bajarê Reqqayê jî ji bo vê bûneyê li nava sûkê amadebûnên xwe ên şîranî, şekir û cil û bergan dikirin. Sûka bajarê Reqqayê bi nêzîkbûna cejna qurbanê re geş bûye û çûn û hatina welatiyan lê zêde bûye. Bilindbûna leyraya Sorî li hemberî dolarên Emerîka jî bandor li ser sûkê kiriye. Welatî dibêjin ku sûk baş bûye û nirx jî ne weke salên borîne. Ji ber ku esarê mi vê derê pir xweş in. Eîdî tê ye, millet gih hezretî xwe dike ye. Millet dikire, difroşe yani hezretî xwe dikine ji eîdî re. Cil vê derê gî münasib esarê xwe gişk şevav e. Erê ferq pir heye. Berê esar bi çavî bûn, niha esar bi çavî ne. Berê yani ferqekî pirên baliq tê de hebû. Lê hin welatî gazinan ji nirxên amûrê cejnê dikin û dibêjin bihabûn heye. Em Eîdê li millet pîrûz dikin, Eîdê xweş e. Bes tiştekî sihor e bihone. Yani di dorî ser kîjan tiştî tiştekî biho ye yani. Dolar doketê bes sihorê tiştanî do neket. Yani tiştî hiç berê û bihoter jî yani tiştekî doketî tune, tişkî biho ye. Her tiş çek jî mesela bê xirod Eîdê jî tişkî biho ye, tiştek do neketê, tişkî biho ye. Lê tevî vê jî di nava sûka bajêr de him bi ro û him jî bi şev çûn û hatin girseyî kêm nabe û welatî bi coş pêşwaziya cejnê dikin.